جان زاروکی 11 سالیش باژارێ قامشلۆ بە کێفخۆشی و حەزکردنەکە بێچینەوە لە ئامورا پیانۆ دەخا و ji biçûkanîya xwe ve bilêstokên zarokan nedileyîs wekû ku malbat awî dibêjin lêbelê mûzîkê bala wî dikişand û bi taybetî amûra piyano. Maleta piyano gir ji ber aletek tesîrê ser me kir ji ber wexta ez biçûkanî bû ez sifê di dua bû ez emrêm 8 salî bû متخواست آلتا پیانو جبر آلتا پیانو آلتا گلکی خوش بو مسر تلفزیون لی نری و مگو دایکا خو باوی خو کیفا و هات سروی تشتی پشتی 3 سالان ji fêrkirinê Can karî bû 3 parçeyên mûzîkê li ser piyanoyê çê bike û di xewnên wî de projeya damezrandina komeka simfoniyê di paşarojê de heye ku ew bixwe serkêşiya wê bike û bibe sazvanekî navdar مینە مۆزارت و بێتهۆڤن. Ez dixwazim bibim wek Beethoven û Mozart evana di şexsin di alemê de ev alemiyê ne. Ez dixwazim bibim wek wana bes wexta pêşerojê de ji ber ewana fennan gelkî macrûf bûn û meqtûeyê wa jî gelkî xweş bûn. Ez awaza çê dikim belê heya niha jî min 3 parçe çêkirine di do bênavên ez ê nav li wa bikim yek navê na Periyê ez ê ana ji we pêşkêş bikim. malbata Can dixwestin derûniya zarokên xwe xweş bikin û wan dûrî hel û mercên şer û pevçûnan bikin her wiha da ku behreya Can ango mewhîbeya wî bi pêş vehera û bi şêweyekî akadîmî fêrê mûzîkê bibe Can şiyandin amojgeheke mûzîkê. Zarokê biçûçik têkeve warkî de dijî tev xwendina wî jî warik dijî jêr hebe notêt karkî bike karkî lo baş be فێداک لێ هەبێ و خواستم دوی وەضعیانێ ئەم دەبینن ینی دۆرا مەگەش شەڕە و نەخۆشی و حەیاج مەبێم ئەم با زارۆکا تێخن جیکی خۆش بێ و خۆشببیرا بکەن و وی وەضعیهاش بیرا بکەن. لە ئامۆژگەها مۆزیکê Can serkêşiya koma ئامۆژگەهê dike û hinekî ji xewna xwe pêk dîne. Her wiha mamosteyê wî geşbîne ku di paşarojê de Can bibe sazvanekî zîrek û navdar. Can wê gelkî pêşkeve موسیقا بووی جزء كش حياته وينا وأز تحسم إنه إنسان كي موسيقي بكل معنى الكلمة موسيقى ماني كردي يعني تأليفها بيانو تيتنبو فجان بألفين بيانو وبددستا مرافقة وسولو أفتشتكي جلكي باش ئامورا پیانۆ diçand mûzîka Kurdî ya kevnar de tuneya lê divan salên dawî de xemxorên vê amûrê mîna Can zêde dibin û hêviya derbasbûna alav û amûrên mûzîkê yên nûjen di civak û mûzîka Kurdî de xurt dibe.